Li bajarê Kobanê yê Kantona Firatê şêxên eşîreyên Kurd, Ereb û nûnerên ji hikûmeta demkî, hêzên ewlekariya hundirîn û rêveberiya xweser civiyan û mijarên girêdayî vegera welatiyan li gundên wan nîqaş kirin. Di civînê de nûnerên eşîreyên Kurd û Ereb yên bajarê Kobanê bi nûnerên hêzên ewlekariya giştî, hêzên ewlekariya hundirîn, asayîş, nûnerên ji rêveberiya xweser a Kantona Firatê û cîgerê parêzgerê Helebê Elî Hennawî re li gundê Bestik yê li gundewarên rojavayî bajarê Kobanê civiyan. Beşdaran li ser makînazmeya cîbicîkirina lihevkirinê, rêbazên vegera şêneyan li gundên wan nexasim xelkên gundê Şiyûxa Jorîn û Şiyûxa Jêrîn axivîn. Hêjayî birxistinê ye ku piştî lihevkirina di navbera Qesedê û hikûmeta dimkî de, ev civîna yekemîn li bajarê Kobanê tê lidarxistin.